Kanat savunmasında görev yapıyor Eyüp. Uzaktan sert vuruş ve top ağlara gidiyor. Tima Keskusor Ahmet Spor de peşbirga xoya herî dijwar a Liga vê salê de bi ser ket. Ahmet Sporê li hemberî rikabera xwe Kastamonu Sporê 1-0 bi ser ket û bi 3 puanan vegeriya bajarê xwe. Bi ser ket! Em bû şampiyon! Ahmet! Em pişta tenê! Futbolîzên Ahmet Sporê li ber balafirgeha Amedê ji aliyê bi hezaran alîgiran ve hatin pêşwazîkirin. Deng û pesindayînên alîgiran û qurneyên wesayîtan wisa kir ku ji her derê bajêr dengê serkeftinê bilind bibe. Kelecana alîgiran hesreta bajarê Amedê ya şampiyoniyê dida der. Em her dem serkeftin Ahmet'e radixozun. Her bir şey Ahmet. Her bir şey Ahmet Spor. Ahmet Kurdistan'ı! Başkenti Kurdistan'ı! Her bir şey Ahmet! يعني مربوطة مساق لبشتوانة إن شاء الله الشامبيون ببن آمين İro çpome cejne ki mazine. Cejne xoye miro piroskum. Serkeftin Ahmet Spor'la. Ahmet Spor ku di Lîga Duyemîn de di koma sor da pêşeng e bi vê serkeftina xwe ya dawiyê puanê xwe kir 7-7. Di navbera Ahmet Sporê û rikabera wê ya herî nêzik de niha 6 puan ferq heye. Ger Ahmet Spor di 21 Nîsanê de li hemberî Îdir Sporê jî bi ser bikeve wê çaxê 2 hefte beriya bi dawîbûna lîgê şampiyoniya xwe radigihîne. Am şampiyon insan. Şampiyon Ahmet Spor. Her bir şey Ahmet! Her bir şey Ahmet! Her bir şey Ahmet! Em din! Bırak! Galatasaray jî, Beşiktaş jî! Bırak me bitirsin! Em din! Em gelin! Em kurbancın! Ahmet Spor ger îsal be şampiyon dê rastarast derbasê Lîga yekemîn bibe. Ger di wê lîgê de jî bi ser bikeve îcar dê derbasê Lîga Süperê ya Tirkiye bibe. Wê çaxê dê bi tîmên herî navdariyê Tirkiye Galatasaray, Fenerbahçe û Beşiktaşê re rikaberiyê bike. Maşallah dekak Rûda û Ahmet.